Ew nikare li ser lingê xwe bisekine, lê ew her li ser riya koçberiyê bû. Berî 14 salan rêwîtiya wê zehmetî guhertina cih û bajaran dest pê kir. Mijara me ya gotinê jina bi navê Necwa Heydo ji Serêkaniyê ye. Di 2012 ji warê xwe yê ji dayikbûnê koçber dibe û derbasî Reqayê dibe. Ji min tîza da şopa me Serêkanî tîza em vegeriyane Reqa xwe. Em vegeriyan Reqê tîza du cara em ji koçberê Serêkanî ne em di koçberê du cara jî em koçberê Reqa ne. Helbet para herî zehmet ê koçberiyê ya jinan e. Rewşa koçberiyê û dûrbûna ji warê xwe derdek e. Lê nexweşiya demala wan derdekî din e. Tevî Necwa hîn 40 salî ye, lê nexweşiyê û êşa koçberiyê ew bêhal kiriye. Ew nikare bimeşe û hevjînê wê Mistefa Heydo jî nexweş e. Çar zarokê wan hene. Yên herî mezin ku bi xwe hîna zarok e, xizmeta dê û bavê xwe dike. Ne kes ji malê dikare karekî bike, loma li bajarê Amûdê di dibistana Ehmedê Xanî de bi cih dibin. Rihê xwe li ber destê Xwedê dikişînim. Niha nexweşiya te çi ye? Nexweşiya min seqetî ye û ez ji Xwedê de seqet im. Û zilamê te nexweşiya wî çi ye? Zilamê min ji hêl çikî zikirê xwe feqîr e û şixul nikane bike û kesî karekî sivik kes nade ber. Û lawik jî çûke jî em hîn hembenda Xwedê ne heya va lawika mezin bê me re îşetekê ji me re. Herdem gotina wî jî ev e. Gîx dijmin ereba gîx xwe re dibin dijmin di xerabe dikin. Me î her kesek malê me xerabe dikin her kesek rezîl dibin. Yanî heya kînga em vê îşetê bimeşin. Di 2019 dewleta Tirk a dagirker êrîşî Serêkanî û Girê Spî kir. Di encam de bi hezaran malbat koçber bûn. Niha behsa vegerê tê kirin. Li gorî hevpeymana 29 Çileyê yê di navbera Qesedê hikûmeta demkî de divê hemû koçber vegerin cih û warê xwe. Ev gav ji bo koçberên Efrîn ketiye meriyetê. Koçberên Serêkaniyê jî çav li rê ne.